Tê bîra min berê li Almanya yanî Kurdên Sûriyê ji ber ku hejmara wan gelekî kêm bû zêde nedihatin naskirin. Ji xwe gelekan nizanibû ku li Sûriyê Kurd hene. Behsa salên nodiyan dikim yanî piştî salên nodiyan jî li ser Kurdên Sûriyê kêm tişt hatibûne nivîsandin. Lê piştî sala 2011 êdî ku şer dest pê kir bi milyonan xelk koçberîn derva bûn êdî kesek nema ku bi Kurdên Sûriyê nebîstibe, pê nehesiyabe. Niha Alman ji navê Sûriyê zêdetir meselen navê Kobanê gelekî baş nas dikin. Ew jî ji ber şerê DAIŞ'ê û berxwedana Kurdan li wî bajarî. Munasebeta vê axaftina min çi ye? Belkî hûn meraq bikin. Ji ber ku ez ê behsa keçeke ji Qamişlo bikim li Almanya pirtûkek bi zimanê Almanî li ser çi nivîsandiye? Li ser çanda Kurdên Qamişlo. Xwe çanda bajarê xwe nivîsandiye. Ew keç navê wê Şîrîn Seyda ye. Ji sala 2016 ve li Almanya dimîne. Pirtûkek bi navê Çavên Pîrka Min nivîsandiye. Ew pirtûk ji 12 çîrokan pêk tê. Di wan çîrokan de behsa jiyana li Qamişlo dike. Behsa cejn, havîn, Newroz, şer û xemên bajarê Qamişlo dike. Şîrîn Seyda niha li Almanya beşê antropolojî yanî mirovnasî û ragihandinê dixwîne. Di kovara Hêviya Hamburgê ya Almanî de jî li ser pirsên koçberan bi zimanên erebî û almanî dinivîsîne. Şîrîn Seyda ji Almanya ji bajarê Hamburgê li gel min e. Şîrîn dem baş û bi xêr hatî. Kanekî behsa naveroka wê pirtûka xwe bike. Xwestî behsa çi bikî? Dem baş. Dengê min tê? Dengê te baş tê. Tamam. Ez wek te got kitêba min navê wê na çavê dayika min e. Ew fikra fikra kitêbê hat min wexta min kitêbek din dixwend kitêbê korî bû ser jinikekî dikitiband di 100 salî de di herbê Kûriya de û ev çitana digotin û di axir kitêba wê de digot jinik bi hefîrê xwe diştexile û jêr dibêje çavê te çavê min in yanî. Wê çaxê fikra hat bîra min û erê ez çi qeysî hatim Almanya, ez çi qeysî bixwînim, ez çi qeysî Almanî bixwînim bes çavê min çava dayika min dibîne yanî û çavê pîrka min dibîne. Wê çaxê ez hesiyan bi mesûliyetekî yanî انه divê ez qisetê ê ehlê xwe û û ê Qamişlo yanî ew medîna ez wê nas dikim Sûrî gişî divê ez qisetê wana ji derve bêjim xaseten ji cem Almana û لانه ez antropolojiya dixwînim li Almanya min gelek dît min qala seqafeta gelek alima dikin bi seqafeta kurmancî gelkî kêm tê de. Tî di Almanya bixeyrînim yanî. Te navê dayika xwe jî navê kurdî nivîsandê yadê ne? Navê de navê pîrka min yadê ye. Pîrka te dayika te ye Şirîn. Te got pîrka min. Pîrka min, pîrka min. Pîrka te ye ne? Aha. Lê te ew ku gotina kurdî yadê xistiye nava yanî navê navê pirtûkê çi ji Almanê re interesant e? Yanî çi interesant hat ji naveroka pirtûka te? Ez dixwazim Alman çavê Almanan vekim yani kitêba me ez dixwazim ewe na xwe me bi kitêb damîr el ena yani min kitiban damîr ji bo ewe na erê ez ji bo ewe na werin û bieyişin yani di diva diva 12 qiseta betelê film betelê qiseta min Qamişloyê fe ewe na gelek terîqata ew dieyişin yani ew dihesin ew yani dibêje ew hiş dikin ew meanata dibînin fe min dixwest ino yani ez nema ino Qamişlo ne hew edet bi û nas bikin ji ji exbara bes bihesin bi qiseta yani ev qiseta na kesek qala wan nake ev şexsiyata na ê her rojê li wir in meselen apanê min cîranê min ev tiştana ê ma eyişîn ê ebtal bûn esasen. Te bi xwe ew dîtine yani meselen Ev lîstikvanên lîstikvanên fîgorên van çîrokên te, te ji fantaziyên xwe, ji xeyalên xwe nivîsandine yan jî tu jiyaye pê re? Her du in. Yanî ji fantazî mes eglebê wana ji eşxas ê wan nas kirine yanî. Bes erê bes ino ekîd mubalaxetê de ye ekîd. Normal e. Erê ekîd tiştek dramî tê de ye. Bes ez dixwazim in usûlê wê hene yani usûlê wê ne ê cezrê wê ne ê eşxasê ê moa eyşand yani mero dibêje tu nikar yani tu nikar tecrübakî bîne ki tu ne eyşî bî yani tu kar wê tecrübê mezin bike bes esasê wê na ekîd te eyşî erê. Û li wek xweşik ez li gora ku dibînim yanî ciwan çapkirina wê ciwan hatiye çapkirin. Li Hamburgê çap bûye ev pirtûk? Erê, li Hamburgê min kitibandiye. Li ku derê tê peydakirin Şêrîn ev pirtûka? Li bîblîotêkan, li pirtûkxaneyan, kutubxaneyan tê peydakirin? Hemû biblîotêka hene ê Almanya û dikare online mero kare yanî bibe. Yanî erd dike online dikare têkev sefheyê de û tu bibe. Li hemû dewletê alemê mero kar bînî yanî. Online dikarê. Ev tecrûbeya te ya yekemîn e? Erê ewel tecrûbeyê ew bi xwe ê min bi berê min li min dixwest ez Almanî biellimim. Min gelek musabeqatê kîtabî çêdikir. Hinekî ji wan ez necihîm, hinekî ji wan ez nenecihîm. Bes bi xwe ewel şî min digot ez ê bixwazim nas bikim çawa ez Almanî biellimim, çawa ez stîlê xwe nî ê ê xwe çêkim. Û û heta îca ez hatim vê kitêbê. Ew bi xwe ew jî bidayetek yanî wilo besît e leno qisetê biçûçik in, qisetê yanî hindik in ne newqasî ne dest min e yanî newqasî zehmet. Bes ji bo no bidayetekî yanî inşallah ez çikî yanî. Ev her çiqas Şirîn ez li te gudarî dikim tecrûbe tecrûbeya te ezmûna te ya yekemîn be jî lê weke nivîskareke xwedan tecrûbe tu diaxifî. Yanî êdî dixwazî berdewam bikî nivîskariyê? Ez dixwazim taban yanî gi gi wextê min çê bibe yanî gi wek tu bêjî gi wextê min çê bibe gi gi ey xibretan bêtir mesir bibe ez gelkî dixwazim di di kîtabetê de yanî ez Nivîsandin. pêş bikim. Leno ez ez dixwazim kêfa min gelkî ji ji tiştê ino ez tişkî biseneyînim. Kesik beş ya me nesenandî. Kêfa min ev ev fikra han gelkî înteresant ji min re yanî. Bolo yanî ez dixwazim di kîtabetê bi mezin bes tu zane kîtabet mirov dibêje mirov kar yanî bi erebî mirov dibêje ma ma bîtakel xibiz yanî nikar Na hîn te xêr e zû zû pê bira yanî tu ji niha ve hêviya xwe qut nekî. Meselen ez niha dibînim tu diaxifî ez ji xwe re dibêjim nivîskareke baş ji Şîrînê derdikeve. Nefikire Şîrîn meselen hinek nivîskar hene eger nivîskareke serkeftî bî, baş bî dikarî xwe bi bi nivîsandinê xwedî bikî. Ha wisa nefikire ku her nivîskarek birçî ye, her nivîskarek birçî mayî. Tiştekî vî rengî tune. Nivîskar hene Nobel standine. Nobel tu zanî pereyekî xeyalî. Nivîskar hene diçine pêşangehan pirtûkên xwe difiroşin, perekî baş qezenc dikin. Edî nivîsandin ji wan re dibe çi? Dibe mêhne yanî dibe pîşe. Beruf alman jê re dibêjin. Yanî edî yek ji te re beruflich tu dibêjî ez nivîskar im. Schriftstellerin. Dî yanî ji vê yekê ji niha de xwe netirsîne pê de here te dibî yanî çima dikarî bibî nivîskareke gelekî mezin jî xelatên mezin jî bistînî. İnşallah ev ya yanî dilxwaziya min e. Ji bo li ez jî yanî fira antropolojiya gelkî yexta min dixwend giş mir digotin tê here wir çi bike tu tu pera nastînî yanî ew ya dixwazim bixwînim ji bo mirov bieyişe yanî ji bo tu tu efkara bêtir nas bike yanî min dixwest Ser fawrun lîteratura ya kitabê fawrun biellimim. Eno kitabê tu naelime divê tu divê tu bieyişi heta dikarî bi kitêb. Rast e. Kêfa min hat tu mîvana min bûyî û her serkeftî bî bi rastî yanî keçeke weke te ku yanî çend sal in li Almanê pirtûkekê bi Almanî dinivîsînî ne hindik e bi rastî. Belkî Alman jî şok bibin dema ku tu fêrî Almanî bûye te pirtûk nivîsandî ne kêm e. Şîrîn Seyda, nivîskara Kurd ji Almanya ji bajarê Hamburgê. Spas. Spas.